Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 180. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birên ezîz, ve çend ders e em behsa silamê dikî. Silamdayîn û û silamdan û silamvedan ka li dînê me de çiqa giring e û çiqa xêr e û em îro hat guhayî behsa bab û adabi selam, behsa adaba selamê ka silamdayîn kê silamê dikê yanî adab û usûla rêza silamdayînê çawa ne, adab û selam. Hedîsa 857. An Ebî Hureyrete enne Resûlellahî sallallahu aleyh we selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûlî got, Yusellimu r-rakibu alel-maşî wel-maşî alel-qa'id wel-qelîlu alel-kesîr. Kesê siwar yê silamê bidî yê peya. Em jî li erebê de diçe mesela vî zemanê erebê de diçe a ser pişta hespê xwe ye heywana xwe ye siwar e yê siwar yê silamê bide ser yê peya peya de. Wel maşî elel qaîd yêk yê rêva diçe yê silama bide yê rûniştî. Yekê rûniştî bi yek di ber re bibûre rêva diçe yê rêva diçe silamê bide ser yê rûniştî. Wel qelîlu elel kesîr yên hinde Silamê bidin ser yê gelek. Em bijî yek be silamê bidin serê qelebalix. Mesela di du be silamê bidin ser sisor. Sisê bin silamê bidin ser çoro pênca welî. Yanî kî hinde be ew ê silamê bidin yên de yên pir. We fî rîwayetin lil Buxarî rîwayetik dî ya Buxarî de ev îlawe hejî heye, We segîru alel kebîr yê biçûk silamê bide yê mezin. Yê biçûk çi li ilmê xwe de çi li em bijî li emrê xwe de Yê biçûk silamê bide ser yê diyê mezin. Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dika neql kirine muttefeqûn eleyha. Hedîsa 858. Ve an Ebî Umamete Sudey ibnil Eclan el-Bahilî Sudey ibni Eclan el-Bahilîyî Ebû Umame Umame Sudeyê kure Eclanê ba ji Eclanê Bahilî hate neqilkirin qale Ebû Umame dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu we selam hûlî got, Înne ewlen nasi billahî men bede'ehum bisselam, Nîzîktirînê Xwedê, ew kesê ku nîzîktirê Xwedê kî ye, ew ê ku ewil silamê dide. Yanî namine hîvîya hevalê xwe bila ew silamê ewil bide min. Na, ew ewil silamê dide, heçê ewil silamê bide, Dest silamê bike, ew nêzîktirê Xwedê ye. Me'nen, ew nêzîktirê Xwedê ye. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin ceyîdin, ev hedîsa Ebû Dawud bi senedik qenc, senedik ne zeîf rîwayet kiriye. We rewahu Tirmizî an Ebî Umame radiyallahu anhu, vica Tirmizî jî dîsa ji Ebû Umame neqil kiriye, Qîle ya Resûlallah, vica hûlî ji Pêxemberê Xwedê pirsîn, gora vê rîwayeta Tirmizî, Gotin, Ya Resûlê Xwedê, Er-reculani yelteqiyani, eyyuhuma yebde'u bis-selam, Ya Resûlê Xwedê, di mirov rasta hevû ditêne. Kî ji kê, kîjanê ewil dest silamê bike, ewil silamê bide, qale ewlahuma billahi teala, heçî nîzîktirê Xwedê, heçî yanî qençtir ew ê silamê bide, heçî yanî Elametê qencbûnê ye û elametê muhebbeta Xwedê ye, nîzîkbûna bal Xwedê va ye û ewil silamdan, silam yanî heçî kes ewil silamê bide ew şêdi bêhtir nêzîkî Xwedê ye. Qale Tirmizî û hâzâ hedîsun hesen, Tirmizî gotiye çi gotiye ev hedîsêk hesen e yanî qenc e, rind e, ne zeîf e. Belê. Hedîsa Babu istihbabi i'adeti selam ala men tekerrere liqauhu ala qurbin bi en dexele thumme xerace thumme dexele fil hal ew hale beynehuma şeceretun ve nehwuha. Ev behsa hel derheqê çi de ye? Derheqê mustehebbûna. Silamê daye ku mû tekrar bike. Mû çawa tu mesela em bijî tu çoyî mal va tu li mal va bî tu derketî tu dîsa çoyî mal va di zemanê kin de zemanê kurt de dîsa silamdayîn musteheb e sunnet e. Û yan jî em bijî dûra tehtekê, kuçekê an malekê fitilî yanî hovalê wî li wê dê dûra darekê, darekî, dara ormanê an jî mesela dar dûra tehtekê, kuç berêk mezin fitilî hovalê wî li wê dê dîsa silamê bidê dê ev sunnet e. Em ê tercûme bikî bêjî çi? Babu istihbabi iadetis selam musteheb e, sunnet e tekrarkirina silamê Ser kê ela men tekerrere liqauhu ela qurbin. Yanî zemanê kin de, zemanê kur de tişt cem wî cuda bî, tişt cem wî çayî di dîsa fitilî bal wî va. Mesela wekî çi bi en dexele thumme xereca thumme dexele fil hal. Çû mal ke va, derket, dîsa çû mal va, zemanê kin de, zemanê kur de silamdan yanî silam dayîn sunnet e, musteheb e. Ew hale beynehuma şeceretun we nehwuha yan jî darek yan jî tehtek mezin an jî xanîkî ket neqeba we de li dûra wê fitilî dîsa çû silamê bide ev musteheb e. Hedîsa 859ê An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu fî hedîsil musîi salatehu ennehu cae fesalla Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin kî hedîsê de Ew ê ku nimêja xwe sipehî nekirî, hat nimêj kir, hat dîsa nimêj kir, Thumma ca'a ila n-nebiyyi, piştî hingê hol hat nîk Pêxemberê Xwedê, feselleme aleyhi, selam da ser Pêxemberê Xwedê, feredde aleyhi selam, Pêxemberê Xwedê selama wî veda, feqale irci' fesellî, Pêxemberê Xwedê got, fitile, dîsa nimêj bike, fe inneke lem tusellî, te yanî te mêj nekiriye, mêja te ne meqbûl e, feraca'a fesella, Fitilî nimêj kir, thumme cae feselleme alen nebî dîsa fitilî hat, piştî nimêjê hat silam da Pêxemberê Xwedê, heta feale zalike thelâthe merratin sê cara ev tikrar kir. Yanî gelî zeman neke nakeve wê neqebê de, yanî heta nimêj dike û tê. Yanî zemanê kin de difitile bal Pêxemberê Xwedê ve her carekê silame dide Pêxemberê Xwedê. Pê eger ne Pêxemberê Xwedê taswîb nekira, ev tiştik rind, baş nedîtoye gota hingî bê silamê nede. Te carkê silam da bes e. Yê îqaza wî bikira, yanî Pêxemberê Xwedê deyn neke. Demek em ji vê fêm dikin ev sunet e, musteheb e. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim hertka neqil kirine. Hedîsa 860ê. We enhu. Dîsa ji kê hate neqilkirin? Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, an Resûlîllahî sallallahu aleyh we selleme qal, ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxemberê Xwedê gotî, Îza leqiye ehedukum exahu felyusellim aleyhî, wextê yek ji hewe rasta birayê xwe ya misilman hatiye bila silamê biditê. Fe în halet beynehuma şeceretun. Ew cîdarun ew hecerun thumma leqiyehu felyusellim aleyhi heke darî bikeve neqeba we de, dar keve neqeba we de, ew cîdarun yanî yan jî dîwarek bikeve neqeba we de, ew hecerun yan jî berek mezin, kuçik mezin bikeve neqeba we de, thumma leqiyehu dîsa dîsa rasta wî be bi dûra dûrayê fitil û rasta wî be, felyusellim aleyhi bila dîsa silamê bide ser. Silamê bide birayê xwe misilman. Rewahu Ebû Dawud, ev hedîsa Ebû Dawud neqil kiriye. Babu îstihbabi selami îza dexele beytehu. Ev behsa hel derheqê wê de ye ku wextê çaye mala xwe va, wextê çûye mala xwe, xweyê malê çûye mala xwe va, silamê bide ehlê malê, ev musteheb e. Ev musteheb e, ev tiştê xêr e, sunnet e, Pêxemberê Xwedê tewsiye kiriye. Ew dîsa ayetê Quranê tîne, Îmamê Newewî, Qale Allahu Teala, dibêje Rabbul Alemîn Celle Celaluhu hûrî gote, Feîzâ dexeltum buyûten fesellîmû alâ enfusîkum tehiyyeten min indillâhi mubareketen tayyibeten, Wextê hûn çoyî malekê bo, çi mala hewe û çi mala hinde, fesellîmû alâ enfusîkum, silamê bidin ser xwe, yanî silamê bidin ehlê wê malê, yanî ser silamê bidin xwe, yanî silamê bidin birayê xwe yê misilman, çi ehlê mala hewe çi ne ehlê mala hewe. Tehiyyeten min indillah, ev hediyeke perûke ji terafê Xwedê ve, mubareketen tayyibeten, hediyeke çawa ne? Hediyeke perûkek mubarek û rind e, spehî ye, silam dan. Hedîsa 861ê. Ve an Enesin qale, ji Enesê kurê Malîk hate neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Qale lî Rasûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam ji min re hûlî got, Ya buneyye, ewladê min, kurkê min, îza dexelte ala ehlîke, wextê tu çûyî mala xwe, li nik jin û zarokê xwe yan dê û bavê xwe, fesellim, silamê bide wa, yekun bereketen aleyke we ala ehlî beytîke, ev ê hem ji te re û hem jî ji ehlê mala te re bibe wesîla, sebebê bereketê, xêrê, bereketê, feydê yê bibe sebebê wê hem ji bo te û hem ji bo ehlê mala te. Rewahu Tirmizî we qale hedîthun hesenun sehîh, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e, yanî qenc e, rind e û sehîh e. Babu selame ala sibyan, ev behsa hel derheqê silamdana ser zaroka, yanî mû silamê bide zaroka, yên yên qeblel bulûx, yên biçûk zaroka mû silamê bide wa. Hedîsa 862. An Enesin radiyallahu anhu, ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, ennehu merre ala sibyanin, Ber Enes, ber zarokina, ber hin zarokina re bûrî, feselleme aleyhim, silam da zaroka. Enes, sahabiyê Pêxemberê Xwedê, piştî wefata Pêxemberê Xwedê, rojekê ber hin zarok re bûrî û silam da wa, we qale kane Resûlullahî yef'eluhu, vêca got Pêxemberê Xwedê jî hûlî çêdikir. Wextê ber komik zarok re, ber hin zarok re derbas dibiya, Pêxemberê Xwedê silam dida zaroka. Muttefequn aleyh, ev hedîse he Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine. Belê. Babu selamî, Babu selami reculi ala zewcetihi wel mer'eti min meharimihi ve ala ecnebiyatin la yuxaful fitnetu bihinne ve selamuhunne bihada şert. Ev behsa he derheqê çi de? Mêrik, zelam, silamê bide jina xwe. Silamê bide jina xwe bi xwe. Wel mer'ati min meharimihî. Yan jî ew jinên mehrema wî. Mesela bijî xaleta wî, meta wî, keça wî, xuha wî. Ha, silamê bide wa jî, dayika wî. Ve ala ve ala ecnebiyatin, silamê bide ser jinên xerîb jî. Lê belê bi şertê çi? La yuxaful fitnetu bihinne. Yanî xel dedîqoduyê Yanî qîloqalê jê dirîj nekin. Filan filan melayê, filan kesê silam da Fatmeyê, silam da Eyşê, silam da filan kesê filan jinka xerîb gelo çi neqeba we de heye? Ha! Yanî heke nebe sebebê fitnê, yanî xe dedî xwedû jî çênebe û fitne jê peyda nebe, silamê kore bide jinka xerîb jî. Em jinka extiyar an mesela yanî ne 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 bi sebebê dedîqodiyê fitnê silamdana yanî silamê kore bide ser jina xwe û ser jinên jinên di yên mehremê xwe, eqrîbayên xwe û jinka xerîb jî bi şertê ku ne bi sebebê fitnê we selamahunne bihada şert silama we jî bi vê şertê ye. Yanî ew jî karin silama bidin zilama lê belê bi vê şertê Yanî ne bi sebebê fitneyê, ne bi sebebê dedîqoduyê. Belê. An hedîsa hedîsa 863. An Sehl ibn Sa'din qale, Kanet fîna îmraetun. Sehlê kurê Sa'd hatiye neqilkirin dibêje, Jinik nav me de hebî. Yanî jinik we fî rîwayetin kanet lena ecûzun. Jinik extiyar jinik ya me extiyar hebî. Jinkê extiyar hebî nav me de. Yanî li mehellê de ko nav cîranê me de, Ne'xuzu min usûli sil te'xuzu min usûli silqi fetetrahuhu fil qidrî. Yanî em bijî çi? Reyên şewendlo, reyên şewendlo yanî şewendil, şewendil şeker pancar yan jî em bijî çi? Yên hawûcê mesela re kiran parçe toveton li Tencerê de, doveton sîtlê de we tukerkiru hebbatin min şeîrin hin hebbên yanî hin livên cê jî toveta nav de, ceyî toveta nav de, fe îza salleyna cumu'ete wextê me nimêja xutbê dikira, roj nimêja ên înê dikira, wenserefna em difitilyayî, nusellîmu aleyha me silam dida wê jinkê extiyar, fetuqeddimuhu îleyna ew jî Ew xwarin dotoniya ber me. Roja înê ew xwarin çêdikir. Ew em çoy me silam dayê, xwarin dida me. Rewahul Buxarî, Ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye kitêba xwe de. Hedîsa 864ê. Ve an Ummi Hani Faxitete binti Ebi binti Ebi Talib radiyallahu anha ji Ummu Hani'ê hate neqilkirin, navê Faxite ye, keça Ebu Talib e, xweha Îmam Elî ye, dohmama Pêxemberê Xwedê ye aleyhi salatu selam. Qalet, Hûnî gotiye Ummu Hani, Eteytu Nebiyye yewmel fethî, roja fetha Mekkehê, wextê Pêxemberê Xwedê misilmana Mekke feteh kirîn, Ez hatim cem Pêxemberê Xwedê, malê me ew mobîn Mekkehê neçûbî Medînê, we huwe yextesîlu, Pêxemberê Xwedê xwe dişûşt, malê me feteh, Mekke fetehî bibî, Pêxemberê Xwedê westabî xwêh dabî, filan tûz girdbî, Pêxemberê Xwedê xwe dişûşt, we Fatîmetu testuruhu bî thewbên, keça wî Fatîme jî cilikî li ber girtibî, perdekê, weke perdekê li ber bavê xwe girtibî, Pêxemberê Xwedê piş wê cilkê de xwe dişûşt. Fesellemtu, min selam da Pêxemberê Xwedê û me selam da Pêxemberê Xwedê. Em ji vê çi fêm dikî? Jin ku eqrebayê ma, yanî weya nebe sebebê fitnê, kore selama bide ser mêra. Rewahu Muslim ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye. Belê, hedîsa 865 ê. Ve an Esmae binti Yezîde radiyallahu anha ji Esmaa keça Yezîd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, qalet, Merre aleyna nebiyyu fî niswetin em hin jin jin bî, Pêxemberê Xwedê ber me re bûrî, feselleme aleyna, silam da me. Ey jin, jine hemî ne eqrebayê wî bîn, jine xerîb jî bîn, Pêxemberê Xwedê silam da wa, çimku nabe sebebê fitnê. Yanî fitne jê peyda nabe, nabe sebebê dedê qudwê. Bi wî şertê. Rewahu Ebû Dawûd we Tirmizî, ev hedîsa Ebû Dawûd û Tirmizî neqil kirine, we qale, Tirmizî gotiye hedîsun hesen, ev hedîsek hesen e. We haza lafzu Ebî Dawûd, lê belê ev lafza me pê xwendî lafza Ebû Dawûd e, we lafzu Tirmizî, lafze ya Tirmizî çawa çawa Tirmizî de derbas dibe, enne Rasûlellahî merre fil mescidî yewmen, Pêxemberê Xwedê rojekê li mescidê re derbas bî, mizgefta xwe re derbas bî, we usbetun minen nîsaî qu'ûdûn, filqekek yanî hin çend jinek ji misilmanan li mizgeftê de rûniştibîn, fe elwa biyedihî biteslîm, Silam da, destê xwe jî îşaret kir. Silam da wa. Belê, xwişk û birayên delal bila vê de bisekine û heta derseke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.